Belê da ku em bêhtir zanyariyan bizanibin derbarê sedema qutkirina elektrîkê li ser bajarê Hesekê ez ê berê xwe bidim peyamnêrê Rêbaz News Dara Ebdo ji bajarê Hesekê. Dara hevdema te baş be. Ev e sê roj in elektrîk li ser bajarê Hesekê hatiye birîn. Sedem çi ye û ta kengî wê ev krîz berdewam bike? Kerem ke. Dara tu dengê min dibihîze? Dengê dengê te tê. Belê. Me dixwest em bizanibin bêhtir sedema birîna elektrîkê li ser bajarê Hesekê çi ye û ta kengê wê ev krîz berdewam bike? Bi rastî wek daxivî yanî kêmbûna avê, mensûbê avê ku li seda Tişrîn bi rastî gelekî kêm bûye yanî elektrîkê nikare bide. Ji xwe tu zanî îsal baran kêm bû, ji xwe Tirkiye jî yanî herdem ji yanî avê li ser Rojavayê Kurdistanê qut dike. Ji xwe îsal barana Tirkiyeyê jî kêm bû. Yanî ev bû sedem ku mensûbê avê tune yê ku elektrîkê çêke seda Tişrînê. Pirsgirêk yanî wê berdewam be. Heta anha tiştekî li ber çava tune ye. Yanî ku elektrîka a dewletê a fermî bê, bi rastî heta anha tiştek li ber desta tune ye. Ji ber çi? Heger av tune be elektrîk tune ye. Aha. Nisbetî nisbetî a elektrîk ji bo şixulandina em bibêjin westegeha Elokê ku avê bigihîne Hesekê ewaya ji Swêdîkê tê ewaya ji ji cihê gazê ji Mêlan ji tê ewaya yanî elektrîkê diyê dê ku av qut nebe. Ema nisbetî Hesekê, Reqayê bi rastî yanî ji ber ava wan yanî elektrîka wan li ser seda Tişrîn li Tebqayê bi rastî heta anha yanî tiştek li ber desta tune yî ku av tune be helbet wê elektrîk tune be. Tenê xelk wê li ser embêra yanî elektrîka xwe bikişîne. Baş e, dara tu planên dî li cem rêveberiya PYD'ê hene ku elektrîk ji bo welatiyên bajarê Hesekê peyda bikin? Mîdya yanî ana elektrîk gog meselen divê yanî mitorên mezin elektrîkê go hebin karibe bidin bajar. Bi rastî ev jî yanî gelekî zor e. Gelekî zor e ku elektrîk yanî ser asta ku bide bajarekî gelekî zor e ev tiştaya zehmet e gelekî zor e. Bes tenê yanî karibin yanî sihra embêra ku karibin meselen nû zêde nekin yanî ana got wî 4000 heger hema nekin 5 û 6 Ji ber çi? Ji ber ku xwediyê muwalida jî ew jî çavê wan li zêdebûna a nirxê embêra yê ku her meh yanî serê embêrekê zêde bikin. Belê. Baş e, Dara ji ber çi taqa şimsî bi kar nayînin ji bo peydakirina elektrîkê? Mîdya bi rastî yanî Li Hesekê ji xwe ev yanî ev tîpên êl elektrîkê ji rojê dikişînin. Peydanê li Hesekê belkî dikarim bêjim hêjmara 15 yanî wekalet hene yanî ev ê ku miteaqidin bi wekaleta de difiroşin li Hesekê. Lê yanî pirsgirêk yanî ev kesên yanî ne pispor in. Ne pispor in ku ava bikin. Yanî em bibêjin heger Yanî hendesyarê elektrîkê di nav wan de hebe tune, kesê ne ne pispor in. Heta tên yanî lewra behweriya xelkê jî bi wan nayê. Yanî tên wê siwar kin û nirxê wê gelkî biha ye. Yanî heger heger çar imbêra heger em bibêjin çar imbêra bidin malekê yanî nêzîkî 5-6 milyona dikelife. Ê meselen şewat jî tê de heye yanî ev mesela taqa şemsî û ser li Hesekê yanî ev ê ku tê siwar dike elektrîkê ji xelkê siwar dike. Heger tu jê re bêje ka qanûna om, qanûna a ku elektrîkê dide çawa nizane. Bes tenê ji xwe re wilo yanî ezber kiriye çawa wê têla bi hev veke û elektrîkê bidin. Yanî li Hesekê wilo yî. Em bibêjin kesê pispor li Hesekê. Ku vê siwar dikin tevî ku difiroşin jî bi rastî tune yê. Yanî ew çanda xelkê yanî ana mesela em bibêjin bajar ne hene yanî hîna li nav Hesekê û Rojavayê Kurdistanê mesela ev yanî vê taqa şemsî ji xwe kar bikin belav nebûyî yanî hin ba mesela de dewlet ne hene weke Îspanya yanî nîvê sêrbê bajar ser vê ya yî û elimîne bes ev çanda wek te axivî ev çanda hanê Bi rastî hîna li Rojavayê Kurdistanê peyda nebûyî ku îstîfadê ji xwe ji xwe li vê derê li cem me rok xurt e li Rojavayê Kurdistanê karibin dibi bedîl ji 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 elektrîka a fermî re. Baş e. Belê. Dara pirsa min ya dawiyê te behsê kir eger nirxê empêran giran nekin baş e. Tu gote got hene ku wê nirxê empêran giran bikin? Zane ana dolar yanî îro 3050 wereqey himberî lêreya Sûrî. Em tirs heye heger lêreya Sûrî dîsa bê roxandin bêhtir yanî here 4000 wereqe îca çawa dibe alavê be perçên guhertinê ê van mitorê ê ku elektrîkê dişuxulînin helbet bi dolar tê kirîn û biha dibe. Felvir wê Wê helbet wê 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 buha bikin. Ev metirsîn ji vir e. Metirsîn ku ku lêreya Sûrî dîsa bêhtir bên rû rûxandin. Yanî heger wisa bimîne ser sê hezara bimîne belkî sihra em bêra ser çara bîn. Ema yanî bê rûxandin bi rastî wê buha bikin. Belê. Baş. Gelek spas nûçegihanê Rêbaz News Dar Ebdo ji bajarê Hesekê. Hevdemê birêveçûna gereke leşkerî Emerîkî gereke Rûsî jî li gundewarê Dêrikê hate encamdan. Jêderên xwecihî ji bajarê Dêrikê eşkere kirin ku duh roja şemiyê gereke leşkerî Rûsî li gundewarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê hate birêvebirin û hevdemê wê yekê jî gereke leşkerî Emerîkî li heman deverê hate encamdan. Gera leşkeriya Rûsî ji çar alavên leşkerî pêk dihat û hevdemê firîna du balafirên Rûsî jî li esmanê bajarê Dêrikê di dema encamdana gera Rûsî de Gereke leşkerî Emerîkî jî li gundewarê Dêrikê li Endîwerê û gundên bakurê Dêrikê digeriya ji û ji çar alavên leşkerî pêk dihat, piştî bi dawî anîna gera leşkerî careke din hêzên Emerîkî vegeriyan bingehên xwe li gundewarê bajêr. Her wiha sibeha roja şemiyê jî gereke leşkerî Emerîkî li devera Tirbespiyê li cihê bîrên petrolê hatin encamdan.